Hûn ummeta herî qenc in ku ji bo însanan derketin. Ew ê bibe destpêka teşebuseke nû û bi xêr. Bi hêviya hevdîtina duyemîn. Derbarê derbarê rola ulema de ji bo ku xeberdana xwe bike, em gazî cenabê Mela Enwer Farqînî, Serokê Giştî yê Îttîhadul Ulema dikin. Kerem Xwezî. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Binê Rabbê me Celle Celaluhu emrê me bike û em li mêj bikin. Em rojî bigirin, em hec bikin, em zekat bikin. Em li mêj nekin, em ne asî ne. Ana yekî ku li mêj neke cî li nav me de heye. Yekî ku rojî neke, hec neke cî li nav me de heye. Ê ew Xwedayê ku emrê bi rojiyê dike, bi li mêjê dike, bi hecê dike, ew Rabbê me emrê bi wehdetê dike ku millet ev efradê vê ummeta îslamî ji hev hiz bikin. Rabbê me Celle Celaluhu dibê We'tesimû biheblillâhi cemî'an ve lâ teferreqû. Binê dibibe di vê ayetê şerîfe de emrê Xweda bi wehdetê heye, nehiya Xweda ji tefrîqê heye. Xweda emrê me dike bi hev re wehdetê bikin û tefrîqê nekin. Ku em bi hev re di halê wehdetê de nîbin. Em bira nîbin ji hev re. Nayê gotin me isyankarî kiriye. Nayê gotin em di bêemriya Xweda de bin. Wextê em di tefrîqê de bin, nayê gotin ku me wî nehiya Xweda bi cî neaniye. Ji ber wî hewayê gelî bira te eger ku em goyê xwe bidin Qur'ana Rabbê, em goyê xwe bidin sunneta pêxemberê xwe ku Xweda Ezze ve Celle dibê Etî'ullahe ve etî'ur-Resûle. Etî'ullahe ve Resûlehu ve lâ tenâze'û fetefşelû ve tezhebe rîhukum. Xweda Ezze ve Celle dibê hûn îta'a Rabbê xwe bikin. Îta'a pêxemberê xwe bikin. Nav hinde nîza'ê, mucadelê, minaqeşê nekin. Fetezhebe rîhukum ew ê ev rîha we, heybeta we, quweta we, dewleta we yê here. Tabî mufesirê Quranê wisa tefsîr dikin. Ew ê quwet here. Wextê ku quweta meriv çû, heybeta meriv diçe. Ku quwet çû, meriv zelîl dibe. Ku quwet çû, mal û milketa meriv diçe. Ku quweta meriv tune be, yanî bi tûn eqîda meriv, înanca xwe di îbadetê xwe de jî meriv hur nîne, azad nîne. Binêre Rebbê me Ezze ve Celle di ayetî kerîme de dibê, We'e'îddû lehum mestata'tum min quwwet we min rîbatîl xeylî turhîbûne bîhî eduwellahî we eduwekum. Hûn ji ehlê kufrê re quwetê hazir bikin. Ji bo xatirê wê neyarê Xweda û neyarê xwe ji xwe bidin tirsandin. Bilê ku quweta mislimanan tune be, misliman tune. Misliman serbest dikarin îbadet û taetê xwe jî bikin. Ji ber wî hewê ku em heyata eshabiyê pêxemberê xwe binêrin. Bilê pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam Mekkeyê Mukerreme bû. Eshabiye zêde îsrar kirin ser pêxemberê xwe da ku em şûr bikişînin paşê ehlê şîrkê. Pêxember misaede neda çimkî quweta wan hê zeîf bû. Piştî ku hatin Medîneyê Munewwere, Quweta wan çêbû, biratiya wan çêbû, wehdet çêbû. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji etrafê dinyayê re mektûba şand, ê ku dewa pêxemberê me qebûl nekir. Piştî ku quweta pêxemberê me çêbû, eshabî biratî navbeyna wan de çûbû, î'lanê herb kirin bi muşrika û bi Quran û bi melîka re. Me biratî çi nekir nebûne quwet. Wextê em wehdet navbeyna hev me de hebe, di wehdetê de quwet heye, di quwetê de izzet heye, di wehdetê de xelebet heye. Binê Ustad Bediuzzeman rehma Xweda lê be ser fayda wehdetê amiriye. Binê gelî Seyda lera gelî Mislimanê ji ber wî binê em Îttîhadul Ulema olarak elhemdulillah di memleket de binê dora 70 medreseyê me hene. Zêdeyî 4000 Birincî me telebê me hene, telebê îlmî. 400, 500 heb ma merbûtê bi vê camîeyê elhemdulillah alimê me hene. Ji xeyrî wî Hudapar, aşiqanê Pêxember aleyhîsselatu wesselam yanî dora 300 heb dernegê me yê îslamî yanî camîa ku bi tirkî dernek tê gotin camîa me yê îslamî di yanî xisûsen ekser di Kurdistanê de heta di Îstanbul û di Bakiyê de jî hene. Em bi temamî bi alimê xwe Bi medreseyê xwe, bi telebeyê xwe û bi gençlixa xwe elhemdulillah nîsbeten di vî memleketî de binê ji me re quwet pîş çêbûye. Wextê neyarê îslamê li me xe em karin cawayî bidin. Em karin midafea xwe bikin. Wellahî em karin midafea van medareseyê xwe yê îslamî ji alim û meşayixê xwe û tekiyayê xwe bikin. Em dixwazin em destê biratiyê bidin hev. Xweda ji we razî be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.